Wezîfa serekî alîkar be hemûyan e ku karibe bisebitinê bi tiştê tarîxî û tiştê em bêjin îsbata bin. Feîzen. Bi rastî ev rûniştina îro bi taybetî Menasa Kurdistan pê re dibe li Duhokê. Ev rûniştina çara ye ku em li dar dixin. Berî niha sê rûniştinê dîn li Hewlêrê hatine li darxistin. Ev rûniştina hanê bi rûniştineke gelek tekez e. Kesên tê de beşdar heta ji me hatiye me wan lev daye hevdu kesên xwedî wek dibêjin xelfiyatê cuda cuda. Rûniştin ser mesela nivîsîna distûrê Sûriyê. Ka em çi karin nerînên miletê xwe bi hemî pêkhatiya em veguhêzin. Ev karê me îro em berdewam dikin wek ka berê me dest pê kiriye li ser doseyeke me heye, fayleke me heye guftugo li ser mafên pêkhateyan li Sûriyê û bi taybet ji ber em çaverê kin di pêşerojê de wê Komîta destûrî were damezrandin, were ragihandin. Ji ber vê hawî ev doseya me vê vê mijarê guftugo dike. Ev mijara li ser desthilatî, cureyên desthilatê, li ser alê, li ser navê Sûriyê, li ser Sirûdê evana muhim in em nerîna xelkê wergirin. Û cudahiya miletê Kurd ji hemî pêkhatiyên Sûriyê dî cuda ye. Geleke ser xaka xwe ye. Nay îtîbarkirin ku ev eqelîk e, ne xêr mileteke ser xaka xwe ye û ser vî esasî divê em distûra xwe ava bikin. Ala xaricî û dîfa ev her du yê yê nîşana.